Mehmet Emîn Özmen, Doğru Haber, Mirina bi îzzet. Müslüman wexta ku xwe bi cîhadê vegirtin, di qad û meydanên şer de xwe nîşanê dijmin dan, her tim serbilind bûn. Heta dema ku ew mexlûb dibin jî. Lê tarîx û dîrokê nîşanê me daye ku dema ku wan dev ji cîhadê berdan û ji tirsa mirinê xwe li dinyayê pêçandin, him nikarin xwe ji mirinê dûr bixin, him jî têketin nav zîllet û rezîliyê. Ji ber ku min behsa tarîx û dîrokê kir, em ê behsa du bûyer û hewadîsan bikin. Dema ku Sultan Suleyman behsa reqsa ku li Fransayê tê kirin bihîst, mektûbek ji qiralê Fransayê re nivîsand. Piştî ku di nameya xwe de got li Fransayê xirabiyek wiha tê kirin û divê pêşî lê bê girtin, her wiha got eger daxwazên wî neyê bicîkirin wê çi batana serê wan bi rêz kir. Paşê Fransayê ew reqs û dans da sekinandin. Ev bûyer û hewadîsa jorîn dema ku dewleta Osmaniyan bi heybet bû qewimî. Dewleta Osmaniyan di dema Ebdulhemîdê Duyemîn de wek însanekî nexweş dihat dîtin. Di wexta Ebdulhemîd de jî lîstika şanoyê yanî lîstika tiyatroyê ya ku tê de gotinên piçûkxistina pêxember û îslamê hebûn dihat xwestin li Fransa û Îngiltereyê bê lîstin. Lê nehat hiştin ku ev tiyatroya jî bê lîstin. Rewşa îro çawa ye? Ev kesên ku tevî ku welatê me yê ku kirine enqaz, xirbe û wêran dikin jî lîstikan dileyzin. Lê mêze bikin, piştî heftê cotmehê lîstikên futbolê yên Qûpaya Ewropayê hatin lîstin. Li Almanyayê temaşevanên Ewropayê bi kelecan bi vexwarina araqê re radibûn û rûdiniştin. Wexta ev melanet dikirin, xelkê Xezzeyê perçeyên laşê xwe hildigirtin. Qirkirin niha jî didome. Vê carê ew lîstikên olîmpiyatê yên li Fransayê berdewam dikin. Ji ber vê yekê Rojava yanî alema Xerbê hovîtiya xwe ya asayî yanî normalî didomîne. Ji kêfa xwe tawîzan nadin, qirkirinê berdewam dikin. Dema li Xezzeyê qetlîaman dikin, êvaran bi vexwarina araqê li lîstikên olîmpiyatê temaşe dikin. Xerabî êdî li her derê dinyayê bûye adetek ji rêzê. Qirkirinên ku di tarîx û dîrokê de hatine kirin bi nefret tên mehkûmkirin. Ez nikarim tiştekî din jî ji bo însanên a niha bibêjim ku ji van qetlîamên ku berdewam e re tu tiştekî nakin û nerazîbûnên xwe nîşan nadin. Misliman jî bûne pir hesabker, hesabên bombeyên ku bi Îsraîlê re hene dikin. Şerên berê yên bi Îsraîlê re hatine kirin tînin ber çavê xwe û ditirsin. Helbet xusûsiyeta herî muhîm hêza li piştî Îsraîlê ye. Ji ber vê yekê kî li dijî wê derkeve ew ê li hember xwe Amerîkayê bibînin. Weka rojê eşkere ye ku Amerîka dixwaze nexşe yanî xerîteya Rojhilata Navîn ji nû ve serrast bike. Ji bo vê yekê hewlê didin. Hewlê didin ku tiştê ku Îsraîl dike wek sebeb an jî zemîna ku ji alî vî welatî ve hatiye çêkirin bi kar bînin. Wekî din ti îzaheta din a Heniye ku li Îranê hatiye şehîdkirin tune ye. Bi vê yekê Îsraîl Îranê bêçare dike ku ew û Ewropa bi Îranê re şer bike. Dema ku Îran serî li tercîha şer bide, Amerîka bêdeng namîne. Ji xwe ne hewce ye ku mirov zana be jî ji bo bizane em li hember şerekî herêmê ne, heta li gorî helwest û tewra Rûsyayê şerekî mezintir wê biqewime. Ji bo em vê yekê bizanibin ne hewce ye em bibin elame. Her çiqas em hemû pîvan, şert û mercan bidin ser meseleyê jî, ji xênî cihada bi rûmet tu riyeka din tune ye. Weka ku tê dîtin Misliman her çiqas şer nekin jî tên kuştin. Dema em bi vî awayî lê dinêrin, em dibînin ku li erdnêgarî û cografya Îslamê qirkirin berdewam dikin. Piştî ku petrol li cihekî cografyaya Îslamê tê dîtin, xelkê herêmê ji aliyê kesên porzer û çavşîn ve tên kuştin. Mîna ku li cem me meseleyeka ku tê gotin. Zilamekî tivinga xwe nîşanê siwarî kir, Eger tu li hespa xwe siwar bibî ez ê te bikujim. Zilamê li hember wî hema di cihê xwe de sekinî. Vê carê got, Tu bisekinî jî ez ê te gulebaran bikim. Yanî bi gotineka din em ê bibêjin, ew ê bi her awayî wî zilamî bikuje. Yanî mirina bi rûmet û îzzet ji her mirinê çêtir e. Jixwe Mislimanên Xezeyê dikin jî ev e.